Mêvanê Pîra Hacera ne, mêvanê wê ne. Ew jî a rastî mêvanê Diyarbekir e. Hey me got mêvan hatiye vê der. Em pê re xeber bidin li ser heyata wê, li ser dewra berê ka xweşî û zehmetiyê dewra berê çi bûn, çi di serê wê de derbas bûne. Em ê înşallah teva pê re xeber bidin. Li ser tecrûbeyê ku serê wê de derbas bûye, em ê hinek pê re xeber bidin ka em ê binêrin Pîra Hacera ji me re ew ê çi bêje? Pîrê selam aleykum. Aleykum rehmetullahi. Hûn çawan in baş in înşallah? Em baş î hemû hûn sax bin Xwedê pêxember şa razî be. Xwedê îşa dinê axretê pêk bîne înşallah Xwedê dînê Muhammed hakim bike ser vê ummetê ya Rabbil Alemin. Dînê Îslamê bike hakim ser vê ummetê ya Rabbil Alemin. Amîn. Xwedê ji we razî be. Ja ji me re hinek behsa dewra berê bike, behsa zaroktiya xwe bike, heyata we li kê der derbas bû? Zemanê berê heta tu bêjî xelew bî, tengî bî, tirşî bî lê hema keyf û enad û filan û erin bêvan tune bî. Belê. Feqîr bîn, tu tune bîn. Yek kirasî we hebî û destî cilê mêre hebî, şaş û almal tune bî. Bîr me tê. Belê. Kum serê we bîn û libasê we ew bî. Çorûx lingê we bîn, çorûx çeçan pêlav tune bî, qondire tune bî. Belê. Belke pêşeng hebe hema piştî xelayê we lê çêbiha. Belê. Hûn çend salî bûn wê çaxê wextê vê dewra zor ku derbas bû? Welê wê zor zor em kiçkûk bî ha. Ê biçûk bûn. Em kiçkûk bî. Belê li kê der bûn hûn? Em hûn kê der mezin bûn, kê der Xwedê we da? Em eslê xwe morbava me her melan e bîra me nayê yanî cihal şora bê ne vê paşê re be. Malxezîra min jî ew jî mela bî. Cahil çora nebû. Nabêjim gugê cahil bî heca îşê malê dikir yên da alim bîne. Yê mala bavê min jî eynî. Bapîrê me Hacî Zibeyt eslê xwe kanza dihokê zaxo wo dere. Kaş wo dihat. Alî alî binxetê ye. Alî binxetê. Û nav alimên berê hemî şwê hatin. Şwê dihatin. Ev şêxên ha hemî şwî milî hatin. Ketin milê Tirkiye. Belê Iraqê û alî bin xetê wan. Bîra min tê wela min xwe nedî lê digot berê min dîtibiya Eliyê Mîsû Evdî Gerdî dêmek hinga hidûd tune bî. Belê. Got me eskerî li Iraqê kiriye. Heft sal esker esker lê dikirin. Belê. Hidûd hinga tune bî. Çûn wê de eskerî kirin. Belê. Û ji bo pîrê me Hat behta Sêrtê, hat Dîrîşkê welê meydanî xweş bî, cihê xweş bî, niha hewayê wê xweş e yê gund. Şev welê bayê xweş tê, di hûnik e, avê cemidî hebî. Ew jî hat çû Sêrtê wê re hat hema got ez ê bêm xanî xwe li ser vê Dîrîşkê çêkim. Dîrîşkê gundî dibî, gotanê Mehîyanê, Dîrîşka ewilê li wê dibî. Ji ku wê dê nexweş e, vê dê xweş e. Ew dê xanî xwe ser wê dê çêkir. Li wê dê çêkir û xwe gundê dûr jî xirab bî hatin ew jî ketin tê de. Û pîrê min Mele Zibeyt mal wê dê. Gundê ku hûn lê jiyane bapîrê we ava kirine. Bapîrê me ava kir. Piştî we dî bûye. Niho jî navê wê Dîrîşka Mele Zibeyt e. Belê. Di dîrîşk hene. Yek ya ero heye. Yek ya Mele Zibeyt e. Ya me ya Mele Zibeyt e. Wî ava kir. Û ji gundê di jî hatin mêhiyanê digotin. Ew hatin ew jî hatin lê berhev bîn. Û birên wî birê wî ma spîviyan. Niha nî hene mirovên me mela ne ava dinin. Niha ew spîviyan hene ew jî. Lê belê em şev dûr ketine mehalê. Hem nas dikin. Ji hat wê dê ava kir. Wê dê ji xwe re axî Heft kurê wî hebû. Ji kurê xwe ço donî be xwendinê xwend. Bîn meloyên alimên baş yanî alimên xurt. Û sisê jî cahil bîn. Waxa Quran xwendî bîra min têne ew. Bîra min ew têne. Quran xwendbî lê belê ne mela bû. Belê. Axirî îca Ev heft kurên wî li wê dê çêbîn. Ew her sekên cahil. Ew ji xwe re ked û xebat kir û yên dijî melo. Xebata wan çi bû pîrê? Xebata cuh dikir. Maîşeta xwe bi. Yanî razmedê xwe çand, bixçê xwe çêkirin. Belê. Ji xwe re zevîkî dexil çandin. Heywan hebû? Heywan hebû. Belê. Sê çar heywanî ji xwe dore berê ew bî. Ti tişt di tune bî. Herçî zivistanê zodî wî xilas biviya tune bî bikire. Heta camêrî di wê ker bike bidoye heta hovînê hilaniye wê kerê wî bidoye. Belê. Yê ronê wî tune biya wê lê. Yê sobîna wî tune biya eynî. Sobîn jî tune biya. Belê, belê. Ev sobîna ki ez dano bî herçî payîzê ji xwe re çêkiro wê hebiya herçî tune biya sobîna wî xilas bibe wê bimaya. Her camêkî xêr xwe. Wey niho tune bî dikan û biçin bajar û dera ji xwe re bîne û tune. Belê, belê. Û xwe welê dera xwe kirin. Paşê bopîrê min û Mela Elî çûn salwextê hingo çûn hecê. Salwextê. Şeş meh û şêve, şeş meh û şêve. Heta hecê hatin. Belê, di salekî de çûne hatine. Ha sal, ha salekî hatin çûn bî. Belê. Wa gotin. Min xwe nedî li heca pîrka min wa digot. Erê. Hingo welê dûr bî, erebe tune bîn. Biçûn biçûn Erebistanê ew deve ew di kirek bikin û min bi xwe lê kim biçûn. Sol wextê min. Axî welê derbas bî lê kurekî wî jî Mela Ehmed heft kurê wî jî hebî. Jan zax herbe û Rûs bî ya kîşk bî. Her heft çûn herbê. Axirê şeş hatin şehîdkirin êk ma. Şo hefto. Maşallah. Hemî. Ew jî mo Xwedê keçikî jê wê jê re ma. Keçî jî xoleta me xoleta me kilfetê wî bî. Zarokê jî no sehyan dî Xwedê dayê dimirin. Oxî şiwa heft zalama ew qîzik ma. Ew qîzik jî bavê wê jî mir, ew jî mir. Niho zarokê wê qîzkî hene, niho sê kurên wê li Medînayê ne. Belê. Em çû hecê, me dîtin me hecê tên li oda jî. Bavê we ew jî? Bavê min jî mexsa hemî bîn mela ew jî. Bavê min jî yê bapîrê me Mela Huseyîn bî navê wî. Belê. Ew jî sê kur hebû. Bavê Mela Senadîn, Mela Nisredîn, Mela Ebdilkerîm. Ev her sê yên wî. Bavê bopîrê diya min vê ca diya min jî dihumama bavê min. Belê. Yanî ji alî dê da jî ji alî bav da jî mela bûne û ji xwe mervê mervê hev bûne. Em em mirovê hev. Ji berê heta mirovê we hebî yabancî natan. Belê nedidan xerîba ji xerîba nedanîn. Na na ji xerîba natan. Ji ber çi bû ew? Ez nizanim hema jî. Yê hev daniyan. Belê. Heta yê wo bîn zorên wan jî baş bî. Alim pê derketin. Şoxê yên veder anî hemî hêtîn bîne berra der. Ja Xwedê we li wê wê der da? Vêca bavê me çû esker, wala bîra min nayê çû esker. Me keçik bî oxira. Lê wextê ji esker hatî bona sê sal çar sala ket. Sê çar sal esker ma. Nehate zinê jî, nehatan zinê jî. Belê. Diyarbekir eskerî kir. Esker bî li here. Hînekî mamê min jî Mela Nisredîn muxtar bî û hem mela bî. Îca kaxiza wî ya reş, kaxiza reş a. Jê re mektûb rê kir bî, mektûbê wî gêrî zêvirî bî û wî ne li here. Belê. Îca hatin wele em girî bîra min tê. Gotin la miriye lew kaxiza reş hatiye. Robî ne telefon hebî ne tiştî tune ne erebe bî ne. Robî mamê min çû qezayê erû têlxeraf hebî. Têlxeraf da Diyarbekir da tobîra wî. Kar ev zelamê her çi hatiye kû ye çûye miriye çi ye ji me re miriye. Wila me bû çûye Erfoyê. Erfoyê eskerî. Belê. Bû çûye Erfoyê û axirî me bû şikem û sax. Yanî min tu şev tu nezaniya. We di zaroktiya xwe û ciwantiya xwe de çi xebatî dikir? Keçê wê çaxê bi çi re meşxûl bûn? Keçê wê hingo poneş hat xwendin mendin yasax bî. Kes weke gundo de du zalam xwendin tune. Belê. Yasax kirin xwendin. Wextê ciwantiya we de yasax kirin. Wextê ciwaniya me yasax bû. Feqet nevêjan xwe dikin keskê ew di nakin. Esker dihate kontrolê û kî dixweyne naxweyne yanî tişkî wisa we dîte bi çavê xwe? Wela heca sorî hebîn heca. Esker xwe welê payotî nata hespa sor biya. Belê. Tehtê behto gunda heyî bêş bî ew dibî çû serane bî serana zalama jî distan da. Belê belê. Bîra min tenga Heşt boqinot bî oxir heşt bî ez de boqinot bî çi bî. Yanî serê zilamê beşane distendin. Ew çawa fatara seyan hundin Belê ya vergî vergî distandin. Îro erê. Vêca hece wê sor behtan gotin ew dibike heyne muxtara ka çi bî hêviya muxtara bê berhev kin birin hikûmat. Belê. Hikûmat hingo jî nîme qewî tune bî hikûmat. Eve qeza me dihê bîra min tê Şaba Reîsî hebî û qereqolê. Heyne tu tişt dê tê te hukmu tune. Belê. Sêrtê jî eynî tune bî. Belê. Yanî vî milî tune bî. Tirkî mirkî bîra min tê Tirkî tune ji xwe tu kes Tirkî nizan. Belê. Le bêje paşê Tirkî bî yasax bavê min mela wî dil xwe da. Bî Remezan de esker hatin hatin mala me cihê wan serê bêndonî hovîn bî. Ji bona Remezan wê mecbûr çi bang bide. Banga dijî yasax kirin ya erebî û divê tirkî bide. Ji bo wê me jî çû ser bên ser bonî mizgeftê bone û parloma parlo tune bî. Îca toxê dûr bî jî nêzîkê me re behtin be mizgeftê. Ku heta mela bang bide. Îca mecbûr bang bide. Askerî serê bên newîre wê jî bang bide. Îca çû sebonê mizgeftê wela bîra min tê we. Min dî ez got tandî wilo do ez ê çû nezanî ya dibêje tevlî hev kir nezanî bêje. Ji xwe tirkî jî nizane. Tirkî jî nizane. Û bi zorê tirkî pê didin xwendin. Ji ber we her du esker newî. Rovî axirî hat xwe temam neke eskerê gewrê destê xwe li hev dan tiq tiq kenê û kenê xwe pê Esker keniye. Kenî axirî hat yên gewr jî çûn got Xwedê hey tiştî bîra min behta got ew ji bîra min jî çû. Got min got belkî hinê bizan got min ji bîr kir min nezanî. Bona tirs bî sehw bî. Got min nezanî. Got deqa ev zanîn merhaba welatê bixwe me çi be. Welê bî. Piştî wî azanê dîsa bi tirkî xwend. Esker li wê man ya? No, no, esker dê çû. Way xwe dixwend. Dîsa bi erebî xwend he? Belê. Gundu welê bî. Li Bojoro. Bojoro jî welê bî. Dihê Odo jî welê bî. Belê. Milê me tune bî tirkî qewî. Tek tek ya ji gotan tek tek ji heta dibirin asker asker digirtin birin asker rebena çû digot hew qolê don li me don hew qol me don ew dikir yek hat got te tirkî girtiye got wallah min tune ya bake got min delas girtine got çi got git û gel got tiştê di min hek me ev her du girtine Git û gel he. Got me ev her du girtine. Hacî Osman her timî bîra te dext. Got ez esker hatim got ji du cendirme hatin gotin got Hacî Osman rev hen hûş esker hatiye Tirkî zanî ku ev cendirme her çi dibêje. Hat çû Hacî Osman şê bî. Got welleh vê şêvê nizanim te Tirkî bêje. Nizan Tirkî bêje. Welê ew dibê heta em kirî wê xwe lê kirî. Va Tirko. Em ê çi mecbûr bî. Hûn çend xwişk û bira bûn? Em yê momê min jî her di du emrê xwe dê kir. Heft qîzên yekî hebûye mezin. Axir bo pîrê Kilfetê. Belê. Hacı Mo Mela Evdilkerîm. Heft qîzê wî hebî û du gede. Gedekî ji xwe ser desto bî, sê mehî bî bo vî emrê xwe dikir. Yê di jî şehd bî û lor bî. Wele nikaro bisa. Mezin bî bî mêr jî. Û yê mamê min yê di jî du kurê wî hebîn û du keçê wî. Û yê bavê min jî em du du bî. Piştî hinga wê canî birakî Xwedê dima Hacı Nusratî. Belê. Ji bavê min ji esker hat ma mecbûr. Ew sêwî hemî ketin ser çavê wî yê malê li em teh bî ew gundî û em gundî dibî. Bavê min got ez ê hemî em hemî anî kî nav hev gund. Îca gundiya ku wer ve melayê me tê ve ji xwe muxtarî Muxtarê wî gundî heta wextê bopîr me Mele Zibeyde her pêşkê gund ew bî. Yanî morbova min bî. Vê wextê dîsa got were ve melayê me û em ê axir hewa xwe Xwedê hewa xwe ke me. Vê diya min hemî xwe kirin. Diya me wala rojkî deravê wa serê wa şûşte wa qîza wa la. Roja din nîko çû kincê wa şû. Me destê xwe dişû me terskî der ava germ sîtile dera ber ava dişûşte. Me niho rehetiyê û çemaçîr makîne û filan û bêvan tune bî. Hemî me bi destê xwe dikirin. Vê rojkî deravkî rojkî bir serê wa qîza wa şûşte. Axê ya mezin çû mêrê xwe kir xwe niho jî soxa jê mama. Di kur û keçî di keçên wê hebî di kurê wê jî hebî. Ew çû ew jî keçikûk bî ma diya min bavê min xwe. Vêca bî xela sinik hat bihor bî. Bihor bî. Heta ku bî boş bî genim hebî ew dibî vêca wextê sinik hat Hêja genim şîrhên welê nastav xwe. Hat welê danî, welê hat, welê hat, welê reş kir çû tu cilê reş bo wî ser dexlê. Pîç kir çû hemî xwe. Mêş e? Mêş da serê. Ew senekî dixutane. Belê. Wey mêşo. Axirî wela peleyê mamê me hebî, axa cebî. Ber zer bîbî. Gotin ka me çi ka em eloc kiriyan. Ca çilo kolê dirêj girtin destê xwe nava wê dexlî ve tehtan çûn. Lê din hemî tê xistin erdê. Heta milî çêtiye tehta milî di dîsoyê pêlê hatin ser îşî. Axirî piçkûkî herçî stavhayî û yê di xwarîn. Axirî ew gere kirin. Vêca don boyê jî nîvê hîç bûye. Baş şîr neket wê. Ha şîr neket. Vêca de hebî ew kûrik hebî, goris hebî, ew boçik hebî. Vêca herçî hinî ew ce ce hevîrî wî çiret. Her cayê hinî ce bixista nêv de û rêkan êş. Belê. Çend sal dewam kir ev? Wala di sê sal dewam kir. Di sê sal. Belê. Di wê di sê salî de. Pêşe piştî wê kule hatin. Kule heta perçmê dora xwarin. Dor ha perçmê dora rû kir. Wî zemanî hebî. Jê piştî hinga bi cev hikûmetê em zanim. Baras hebî hikûmetê ferman û anyanî tifek dan milet. Guherin baraza bikujin heçî ew dîvê wa. Ew ê qimçika bîne em an zê çi para bidî va. Biraz. Ha biraz. Belê. Hêca milet çû herçî zevîkî ew dibike nîvê wê hinê o beraza dixwara. Dexil dixwara. Gindûrê dixwara, kulindên wan dixwaran. Her çi zehbî diçûn sed ora tirê wa tiştê wa dixwaran. Rona newîn kes newî sibehê rojî çi biger. Heqa memleketê me tê heywan. Belê. Ji robîn hikûmet derkeve ji ev dermanek derêxistin. Ji don xelkê alê wey pampo bî pê vekirin wê pêxistin de bo vêtan pişt xwe. Biçin o çûr birra wa dera hemî derman bikirin. Çûn o çiravê herçiye welê. Kunkên şewa de tejî wa de dike xew ew xilas bî. Çi xew xilas bî ku dexil mexil çêbî tişt çêbî. Belê. Bi vî awayî xelas bûn ji xelayê. Ew ji vê xelayê xilas bî. Ew ji xelayê xilas bî lê belê pere tune bî. Belê. Me xwarin hebî dîsa me pere tune bî. Ti tiştê firotinê tune. Ti kesî ne rûn firota. Ne hey biçûn mavzû, mavzû gilûr hebî serê dora ve. Belê. Diçûn ew tonyan ê bonyan sêrtê we do ji xwe re payîzê bidan. Yanî huzûra we bi çi bû? Walla hingo me digo xweş e. Hingo me digo xweş e qey wile ya dinya. Belê. Ji dinya xweş bî hingo kîn û box te nebî mo heş hev dikir û mo evînê hev bîn û herçî tiştî tune bîyo wê bi goto ji xwe re bibe heta te dome. Pere pere corkî ev niho niho kes pero jî deyne xêle bila zêr bin. Ji xwe zêr mêr tune bîn hingo. Belê. Niho masa berê digotin herçî kir ho xoniyo bistîne got niha heram e. Yan yê bêxonî biyo xelkê xêra xwe xoniyê xwe di heta biço. Berê welê bî. Kesî me nedî kira kir tune neva solo me nedî kir hey yanî vî zemanê. Erê erê. Berê tune bî berê rehm hebî. Berê no gon ev yê min e on ev yê ye on ev herçî guneh biyo jor biyo çi behtim ilî wê bido. Belê. Lo welê bî. Lo bavê me ev ew zor welê xwe kirin comêra mirovên wê jî hemiya. Qedr û qîmet didan alima, didan mezina, didan extiyara. Ve mirovê extiyar wê dê biya yekayî min jî. Pîrekê fêhd kir û li ber re biçe. Belê. Ji xwe sarîtî merîtî ji xwe tune bî. Û mêjker jî min seh nekir kesî mêjker mêjneker tune. Mêjneker. Herçî mêjneker tune mêj nekira Be'ûk bî yanî dihatik ya nav xelkê de. Eyb bî. Belê. Heyn hûn nev ya mêjekê mecbûr yan mêj dikirin. Yanî xwe nîşan nadin ev em mêj nakin. Belê. Yanî zemanê berê welê bî me welê dî. Münasebeta nava bûk û xesûyê çawa bûn? Bûk û xesû Xwedê hemî nav hev de bî. Dilê we ti kesî şev nama. Xwedê bûkê xasiyê çi bû goto emir emir xasiyê bî. Belê. Çi bi goto bûkê ji xwe curî dengkirin tune xwe xwe îşê xwe ku çi îşê hebûye bikira. Hin bûk xwe bûk dibiyan hêlin molê de ha. Bûk jî toniyan hêl molê de. Bûka bûka bihanîna hê jî ser malê. Bûka bûka banya jî Ku xasiya wî û ew ew jî dibiya xasî hê ji molê de. Belê. Hê şev cuda nebî. Maşallah. Ha, nav hev de bî. Belê. Hev re çûn îş, çûn xebat, çûn dirî, çûn ew di dera wê wê teştî birê birê wê cilê xwe wê de bişî orî hev kirin, orî hev koriya hev dikirin qet. Eve hino jî disê jin hebî qet no gon ev hewiye on filan bêvan. Tişta kîn û bo di welê tune. Ew te dê xolê min feqa Emer e. Bavê di jinî wî hebîn ji rojkî eya di çûbiyan de nike çi xwe çi hewyoy guco wallaha nizo çi mol ve. Û çi gu hewyo min nemol ve sebra min nayê. Ya mezin. Maşallah. Ha gu hewyo mezin. Û welê yanî qedrê hev zaniyan. Em sono jî zaniya min xwe çaqa zoro em hemî nav hev re rojkî me negirt hev. Me danenî hev. Min carekî yola bîra min tê me leyst. Me leyst ji ew Helîma xweleta Wasfiyê Kilbetê duhom me. Min ca pişta wê jî welê çûbî be êgir, êgir jê li ovê do kirasê wê şewatî. Çûbî derê ovê Diyoyê serê çû ji got diherim molê. Hat ew jî çû ber êgir bûna zarok bî. Ogir avê kirasê wê û şewatî vê ca ravî do qesa diya xwe kir çîn derê avê. Ji melûme bo her ji wê ve ji wê ve hat pêş ve neşewtî avê di pişta wê şewatî. Ji rojkî welê me jî leysta ewa diviyan de çi bî erdê ket pişta wê Bûne nozik bî, sox bîbî, îcar nazî bî cê xwîn bî. Bîra min tê bavê min hat got ew ji çi re Helîm digirî? Gotin behsa mala ew dipo me min ji hêdî ji tirsa fêr dikim min ew ye deng bikim. Min got bavê min ê li me bide welê hatiye. Û vîca sêvî bî bavê min vîca ha qurbe hat ket wextê dengê wî diguheje digot wextê dengê sêviya tê got melaiket ji wî erşî çin erşê jorê bijî bila dengê sêviya li me neyê. Vîca hat got çi gola Cihedî min min jî nako ev min efode xwe neda. Min nego ev em me leyîstike me ev dibiye xelete ket. Wala tu ca bavê min me nedo bûye neqlê li me da. Bîra me li me da. Li me da got te çira ji min hel ne me poş me leyîst bû ne me negirte. Yanî me nagirte. Em heqa keç 17 18 keç em malê dibin. Êdî hemî mezin kirin û ev dibî xwedê mezin kir xwedê xwe kirin. Rediya me ewilê wê serê we bişûşta ila cilî behta ewil cile we didirû li we dikira goto sêwî ne û em tişta porşî. Heç ku em em her du keçên me yetîm ew ew ne yetîm. Yanî heqo qedrê we digirtin. Me we ketin. Û kurikê wê jî xwedê pêxember ji xwe bavê me hebû yek kurî. Ew ên dijîn ew feqasê nûj. Bavê me tiştî bo ne mala kilfet bî. Ew dibiya cakî livî hêk tiştî bo ne nikaş hemiya re welê çêke. Tişt ku kî welê gote bavê min de jê re çêke. Xwedê ji bo wa zarokan xwe dibiya hek do. Hece diyo min digot Xwedê ji te re ne ew çi be dixwin zarokan. Tu guneh te. Eneka nedim. Ca zemanê berê welê bî welleh zemanê berê xweş bî. Kîn û buxda welê tune bî, keyf hebî, leystan te seb û şeytanî û pit û pis û filan û bêvan welê tune bî. Tune bû, belê. Ha, ew xwe xwe pîrek nan û hev de ti kesî zarokê wê no hêviye ew çû îş li wa dirêniya û ew zarok xwe yê dikiran û dikiran mehdiyê û radikiran û ew dikiran heta diya we tehta Xasiya we eynî welê wela Helîm ji xwe ew dihom e. Çar jinkên wê hebûn welê de xasiya wê jî sembolê bî. Wê biçon nî me pone xwe heywan bên wê biçon helezê wê biçon giya wê biçon dirûnê wê bî. Axirê ew ber malê bî kevanî xwe alman çêdikira wê xasiya xwe. Ew zor jî hemî hêviyê wê. Car car digot cola çim dinê ve ji min re xweştir e. Lê la niko şixulê dinê wê me şixulê dinê ve neke yanî mala bavê me keçikên me. Belê belê. Me wê xelkê şixulê dinê ve neke. Hûn zewicîn têdî ew ji gund bûn mala aliyê kalo. Ew jî melayê gundo. Belê. Bavê min ji xwe melayê gundê xwe bî her. Belê. Her wî gundî bî. Gundê xwe de bî. Gundiya zehf qedê me bî. Bana mirovên me bî nîvê exlebê we hemî ew. Zehf siyanet bavê me hebî. Ew dibî qedê wî girtana. Ev ê her jî tiyê min melayê Spantka bî. Mamê Mela Mela Riza. Belê. Ca bavê wî jî wextê ev birîm hê kitêbê xwe xilas nekir. Erê. Ev birîm jî nîko çû xwendinê. Di sala çû xwendinê. Kalo. Kalo. Çû heta xilas kirin kitêbê xwe. Em vî melayê torek. Îca ji wê dê axirî got torê kingiya got nexe ê le hûnê vî melê me. Melayê we hebî ew jî mirovê torekê bî em jî lê belê pune ji berê de mala me torekiya hêj bov kolê we de qîmet dane me her qîmetê mala me heye Mela Xelîlê Kol. Belê. Ew ji we her sê gund de ti derve neçûne. Xezîrê min û Mela Xelîlê Kol ji we her sê gund de neçûye ti derve. Min got welê dinya ne fireh bê heta biçin derve ew di ji her sê gundê xwe neçû. Na kîja her sê gund bûn? Êrs, Torik û Memîro. Êrs, Torik û Memîro. Nav van gunda de hûn çûn hatin? Her sê gund her kî gundê we ayrî ne. Erê. Yanî biçe wî gundî bigot ala ve di sala li vî gundî ka tu were ve melayê me vêca. Biçe di sala me de biçe biviya melayê me mîro di sala dîsê êrsê bigot tu were ve melayê me. Bi dorê dikir. Were dûr dikir. Belê. Ew ji bo gundû neçûne. Heta xasiya min jî emrê xwedî kî got ji bo gundû naçûm. Belê. Wextê mala Şix Huseyn welê hikûmetê ferman û jî anî çûn. Îca xazîrê me Mela Ehmed. Got ez jî piştî mala Şêx namînim. Ez jî biçim Iraqê. Ez neçûm Sûrî. Belê. Şêx hikûmetê fermana wî rakir. Ha, mala Şix Huseyn. Çima? Ma Şêx got hemiye dewlet ravîn zorên xwe hiştin me to de ravîn çûn. Belê. Dûra mala we girtin. Di dewra qiyama Şêx Seîd de, hadîsa Şêx Seîd de bû. Nizanim hingo bû. Dewra we de bû hingo fermana şêxa û axa û. Belê belê. Ewa danî. Serê xwe jî hilanî. Ca ravên çûn Iraqê. Belê. Çûn Iraqê wî jî hingo Şêx Îbrahîm Heqî bî. Ne wexta Şêx Huseyn de. Ji xezûrê min jî gelê mexsed Şex Îbrahîm Heqê hacê kir ew dibê ku piştî wî ez namînim ez jî biçim. Ez jî. Ev ji xasiya min robî çû got ez namînim. Xasiya min jî got em ji torikê me mîra naçî em ti derve naçî got ez idare nake ez ê biçim. Ji robî tişt min çi xwe poçim namolî hem koçim. Don robî çû heta Cizîrê. Çûn Cizîrê got hovîn bî, germ bî, bo vê li destê xesiya me bî. Got em çûy wê dê axê got rê tune bî em koyî derbas bî. Belê. Got em koyî derbas bî rê tune bî. Got ez jî çûm Şêx Meryema hebî ew jî keşa Şêx Huseyn bî. Hilfetê Şêx Şêx Seîd, Şêx Seîdê Cizerî. Belê. Kilfetê wî bî. Got Xwedê ez ê biçim nîvê bêjimê bila bêje bo pîrê wî bila em noçî Iraq, em noçî. Em ê çi re biçin? Hikûmetê ji me re dey neke em noçî. Erê. Ji robî çûnê Meryema keçe şêx gotê got axê got li perde berda. Û ew pişt perdê de xazûrê min jî hat. Wê dê got Mela Ehmed neçe. Te ew di nota tunî. Mala şêx mecbûrî neçûn. Iraq ne xweş e hinga ne eletîk hebî ne te hebî rizaletî bî li oda germ bî û deşta germ bî. Re Mihemed Poreşê got me her şêv ov pone herî bî. Got me hûlê ov lê dikira em ser wê hergê radisan. Ji germ wê idare nabûya. Belê. Gotê çi wê tengê bidî xwe çi neçe. Got ez ê biçim bêm Şex Heqê ez edara kes ê biçim. Got kê nekê got Şex Mehyanî me jî got serê Şex Hesen kim tu naçî. Tê dîsa çî torika xwe. Wextê we got guma heyrî. Guma heyrî xasiya min got wextê we got guma got xwedê xwe çi torek. Robî ji wê de zivirîn hat. Înca zaroka we di nav wan her sê gunda de mezin kir ne wisa? Êr Me her sê gunda mezin. Belê. Ca gundiya jî gundî jî wala welê tabiya wî qadirê me ewa dinê me digirto. Niha ve evê zovayê me heye. Eca dibêje ne bova em li hewa me ne heyrî. Û em niko tiştkî bikî gunehekî bikî. Em ji bo dike ev zovayê we gunah kir. Got em li wan ne heyrî. Dibêje ku bo eca dibêjin bavê qenc dibe bela serê yê neqenc. Dibêje yonî siyaneta me digirta. Îca moy wê dî paşê axirî Xwedê qismet bir em çûyî Hertivina milê Xasxê. Em çûyî çor sala eskerî nekir. Axir tiyê min ew jî emrê Xwedê kir zarên wî jî man. Vêca tiyê min jî got melotiya anca qemiyê xwe xweyî kî. Mexsa gunda welê xanî tunî xanîkên din me ancak têra me dikir. Em nika mala we ji pê xwe bigerîn. Bi mala we hiştin torik û axirî zehf bi qedir qîmetê we dikir. Dar şoretanîn û şewata we derê we xizmeta we û. Û newa jintiya min ji xwe mexmî wî tiyê min de nehişto derkeve. Mela Evdirehman ew jî alimekî xurt bî, zehf teqwa û ew dibî. Nehişto jina wî derkeve. Xwe çar keşkinî kurkiyê wî hebû. Paşê bavê wê hat bir çû xurtî keç bir keça xwe bir zarok man wê dê ya zarok jî anîn keçika keçî piştî bavê xwe re 10 roja nî xwedê daye ha piştî hata bavê xwe. Belê. Bêje ew xasiya min jî nîme bî. Bêje got bila eva keçî jî bênî hewa. Û di du don Mela Xelîl, di du jî Mela Ebdurezaq xwe nê xwe. Xwe mer se xwe ewe dike. Belê. Axirî xwe de xwe kirin, axirî mezin bî, ew dibî. Belê. Ma don mêr. Hûn û zarê xwe nêzî hev in, serweda diçin tên înşallah. Allah in şo keşkin me êkiyo şo li Îranê ye. Belê. Sisê jî Sêrtê ne. Ava nîm jî ewa welê sê min xwe kir. Îca min keça xwe jî daye kurê wê. Belê. Em bîna min ew jî seyidin berî kin. Belê belê. Ca di vê zemanê de di vê extiyariyê de sebra xwe hûn çi tînin, çawa derbas dikin rojê xwe? Vêca xwe tem heta jî ew li em xwe bixwînî ji xwe re tiştî din nake. Me çi? Belê. Genciya xwe de me min gelê îş kiriye, min zehf îş kiriye. Hêdî niko bike. Belê. Îndî bira bûk û qîz bike. Bira bûk bike. Ne herca wala bûkên min jî baş e. Xatem asfiye şo. Wala hat me jî heta bê pewnê xwe re dêşke. Her şar bixwîn çûke. Ew jî wala çav çûn. Ji Xwedê Teala ji Abdulbaqî razî bi ji te jî bi hemiya jî. Amîn. Vê sale hatim he Rabbî ev mercek kir ev çavê he pê nabînim ev heye. Mercek kir tê de ev baş e. Mercekî jî lê kurkê me Hacî Nez. Ev mezin. Her cot din be dixwîn. Quranê dixwînî. Bi mercekê dixwînî. Bi mercek. Şükür me xwend sê xitme me xwend. Belê maşallah. Xwedê qebûl bike ji bo xwe germê. Heta vê batanê çi Keyfa min jê re tê jî vêca dibêjin tu çavê xwe têşînî min got vêca piçkî tarîtir bûye. Baba min got wallah min min ew çav sev wê Quranê de bûye. Ez ji wê Quranê mehrûm bûyim. Ez hewqa min mereqe kir. Ez hemû wê bibînim bila ti tişt tune. Di zaroktiyê de we hîn kir Quranê? Na wallah hatim nîvo nikahê ehîm bî. Ew qerebalix welê ket bavê min jî reben nekarî ew dibe. Piştî bûkantiyê we we hîn kir. Ha do mo diyo min qewl kir. Got divê hîn Quranê bijî keç. Belê. Belê. Wala digot min jî şîrê min te heram bitin nexwîn. Maşallah. Ha. Û ya xasiya wî jî ew jî xazî xazî me. Belê. Duhma min bibî ew jî bo vê min xwe kir. Ew ê jî nîxwand. Bûkên wa hemî nîko xwendin. Jinkên min jî nîxwendin. Em hatine nîvo me nîxwendiye. Piştî ku we pêşiya xwe dît û pişkî ketine wê hêja. Neyla me nîko xwend. Xasiya min digot kes nexwenda keşê wê jî wele xwendo bîn. Hemî xwendo ne. Yên nexwendo ji mal me re ne. Keçkin me. Belê, dijwar ez ê. Niho yên guncî wela bûne cihûr jî me hekine lê. Dê niho dersa xwe mêrê xwe dibêjin. Belê. Xwedê ve jî got Nûredîn ha qura wî dev jê berdû hêdî nexwe. Heqa em çû cihê cûrî em çû Wanê em çû Îca rojkekî me Mihemedî Memîrî hebî. Welo wî Mêrsînê wî çû wî Mêrsînê tedî. Cem çû gundê Filha bî mela. Sê ça mexsa axayê wa ewa dibî. Vêca qad je qad dixwest gundê min em di sê mal misilman yên di filehin mela qîma xwe li me nayne nayne. Hacî Refê. Ca robî qad anî zehf heş seydat kira. Vêca got ez ê qadê bîrim bila Mela Husên bim mela. Vêca em çiyan sê sal min her dibin. Heta em hatî Sêrtê jî mola wî jî hatiye Sêrtê niho Sêrta dewlemend hewlî xweş. Belê. Her Remezan wê bibirinî xwe. Hacî re. Belê. Pera wê de pêşiya û pêra. Niho jî came misexa hewa betê biçî. Erê. Vêca lo me jî me cemaat terawîh me jî pêşiya xelkê kir ji ber. Belê Xwedê xira we qebûl bike. Ona em ji mirî biyon ew dibiyo me şûşto me. Belê. Cê Mela Mihemed got file hatinê digot me pirsa Seyda kir. Ji me rabî xanî kirî. Xanî kirî milkê wî ve yekî Swêdê çû milkê xwe xanî. Ji me kirî ya çûbî Swêdê got Seyda çawa ne çawa got la xanî hin milk kiriye ji xwe re. Got Mela Mihemed got Xwedê wê dinya xirab bibe. Got çira got got çawa Mela Xelîlê kol dinyayê de bibe xweyxanî. Zirgeta ti kesî çawa bibe xweyxanî. Ne dinya ji xwe re neke ne. Ji mekan heta bin xweyxanî Xwedê dinya guhê xirab bibe. Ecêb bû ku melekî xanî bikire. Na yo me wele ew dibî. Yanî dinya ji xwe re ne. Erê erê. Hema. Belê. Xwedê ji we razî be hindî xeberdana xwe em em diqedînin. Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê xêra te jî qebûl bike. Xwedê ji me hemiya razî be. Xwedê teala rehma xwe li me hemiya bike ya Rabbî tu me salih û islah bike ya Rabbî tu me bi guneh li me nedî kirin. Ya Rabbî tu me ji bo wê rehma xwe çêkî. Em ne tune lê tu me tu rehma xwe li me bikî. Em ji evdê te ne tu Rabbê me yê Rabbekî heqî bêşerîk û bêhevalî heyîna tev te ye heyîna hemî mexlûqa jî te ye. Alem hemî mihtacê te ne tu mihtacê kesî nîne. Mihtacê kes nîne em mihtacê wî ne. Xweda me efû bike înşellah. Amîn amîn. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê xêra hewa jî mezin ke. Amîn. Xwedê Teala dînê Îslamê bike hakim ser vê umetê ez her wê duayê dikim. Amîn. Heta û nebe hakim ev şerîeta Xweda neyê ser dinyayê dinya safî bîne.